Ez ê îro bi efkarim tim digirim derdkiranim bê ji bira ka kîmanim ne heval û ne dost û ne bira her tişt bûne mal û mulka wezîro befkarim tim digirim derdkiranim bê ji bira ka kîmanim ne heval û ne dost û her dilo dilo yema yema akşi derdim heval û dostum اگر خسی مالام ولا هرتش بوي مالو ملكا